پشتی چەند مەهان ji danûstandina di navbera netewên yekgirtî û rejim û opozisyona Sûriyê de derbarê avakirina Komîta Destûra Sûriyeyan û Emîndarê Giştî yê netewên yekgirtî radgîne. Aliyên Sûrî gihiştine rêkeftinekê li ser damezrandina Komîta Amadekirina Destûreka nû jê Sûriyê re dibêje ev gav dê bibe dergehekî sereke ji bo çareseriya krîza Sûriyê. Antonio Guterres Emîndarê Giştî yê netewên yekgirtî dê kongrekî rojnamavanî de li bargeha netewên yekgirtî li New Yorkê ragihand hemî aliyên Sûrî li ser sazkirina Komîta Destûrî rêkeftin. Şandiyê Navnetewî Geir Pedersen dawîtirîn gavên wê dwarê pisporiya her endamekî de destnîşan dike. Da ku dest bi karê xwe bikin û hêviya me ew e di zûtirîn dem de wê bi dawî were. Guterres her wiha serbar kir ku hêviya wan ew e ev gava giring bibe sedema seqayeke guncaw ji bo çareseriya siyasî û bi dawîkirina krîz û şerê karasatî li Sûriyê. Netewên yekgirtî ji çend mehan ve kar li ser avakirina Komîta Destûra nû ya Sûriyê dike ku pêwîst e ji 105 endamî pêk were. 5 endam ji lîsteya rejima Sûriyê û 5 ji lîsteya opozisyonê û 5 din jî ji aliyê şandiyê taybet yê netewên yekgirtî ve tên destnîşan kirin. Bi armanca danîna pispor û nûnerên civaka sivîl li bar çav beşdariya wan jî di komîtê de. Li gor şopîner raport pisporan navên lîsteya siyem cihê nakûkiyê di navbera netewên yekgirtî û rejima Sûriyê de lê hin diplomatkaran danxuyanî ku ew nakûkî di vê havînê de kêmtir bûne. Bi tenê li ser yek navî di wê lîsteyê de nakûkî maye û hîn li hev nekirine. Her di vê derbarê de Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiya dê çarçoveya destpêkirina sala akademiya nû de lêdwanekê de roja çarşemê ragihand bû wan biryar ne giring derbarî çareseriya siyasî û mirovî li Sûriyê lotkeya sêaliya Tirkiya, Rusya û Îranê de dane. Hemî pirsgirêkên rêgiriyê li destpêkirina avakirina Komîta Destûriya Sûriyê dikin di wê lotkeyê de rakirine û hatine çareserkirin. Got jî pêşhateyên ku di mehên bên de werin encamdan dê pir giring bin. Çareseriyê ji krîza Sûriyê deynin û dê bidin xuyanî eger krîz li Sûriyê wê ber bi xirabûnê ve biçe yan jî dê were çareserkirin. Serbarî nakûkiya li ser her sê lîsteyên Komîta Destûriya Sûriyê nakûkî di navbera rejim û opozisyonê de li ser çawaniya karê wê komîtê û dabeşkirina kar û berpirsayetiyê li ser endaman hîn maye. Ali Umar